Di rewşên awarte de jiyana mirovan tevlî hev dibe û pirsgirêkên jiyanê yên welatiyan roj bi roj zêde dibin. Li Dêrikê li taxa Başûr jiyan bi zehmetî derbas dibe û li gorî welatiyan ev du meha av li ser taxê hatiye birîn. Me ji berî berfê 25 roja jî heta niha me av nîne. Ev yek jî. Xwedê me pê avê berfa ser cilê zarokê xwe şûştine. Xwedê me karêz nîne em dikevin va cûga da zarokê me çin û tê xwe dikinê vê heriyê de em ava mila ne xêra bîra va camêra biye Xwedê kayê çi ji me bihatiye. Me ne av heye. Xwedê kehrebê ji saetkê berditê wê saetê ji heft cawê tafîn û berditê. Şamê baz da em hatin va de me got piçkî rehetî gih hema piçkî yanî em nefsiyen mirtah bin. Hingî dengê teyara û ewa em hatin vê dê Xwedê sala ewlî baş bî şingî ve Xwedê ne av e ne kehrebe. Xwedê me bi heriyê wa qebûl kir vija îsal avê em behdilî. Xwedê hema niha yanî hema kotek dimeşî. Ta saetekî şevê saetekî av kehrebê pê dixin hê av negihayî cehda am kornîş wê qut kirin av negiha cem e. Xwedê ev pîrek û ev zawî tu dibînî siba te êvar avê dikişînî vê heriyê de û Xwedê yanî xedematê me ji binî jî ji binî jî tune ne. Xwedê ev deh hîvçî bî av nehatî cem e. Welatiyên taxê dibêjin ji ber tu kar ji wan re nehatiye kirin, ew dixwazin ji taxê bar kin û malê xwe danîne li ber firotinê. Anî xwe ma ez û xwe yek ji me ez han hawarê firotine ez ê bifiroşim. Hez kes herim kê kirê de rûînim ez ê bifiroşim. Ji ber çi hatê dibînî. Yanî xedamat nebin xanî jî val e. Di qesrê de jî bî val e. Hineke xanî xwe firotine li vê. Wela firotine û yê baz dayîn çûyîn û yê dayîn kirê û dev ji xanî xwe qerayîn çûyîn xweştir nema diqedê. Yanî nema diqedê mecbûrî alem ji dev xanî xwe diqerê diçê. Erê wela. Xanî li vê dê geleke xanî dane ber firotinê. Ez yek jê me ji xanî xwe difiroşim. Ji netîce bê avî û bê kehrebî û herî û yanî ana bi xwe dest kû ve herim ez ê xwe ez herime gunda ez ê herime bajarekî tir hema ez kurdê herim ez ê herim. Min Şamê baza ji min qesifê wa de ez hatime vê dê min got merine milatê xwe de em hatin vê dê gavî ev der kambaxtir bî. Li gorî welatiyên taxê ewan gelek caran gazindê xwe gihandina aliyên berpirs lê tu bersiv ji wan re nehatiye dayîn. Em gelek cara çûn. Em pîrek çûn, zilam çûn, em şikli muzaherata çûn tu guhdan nedane me. Got herin em ji we re berdin û hay û cid dêf. Yanî em diçin naçin yanî weke hevdûye. Diyê û cihê avê û tiştê welê. Ti kes guhê xwe nadê me. Yanî pîrek çûn, zilam çûn. Min jî herin bigihin malê min ha ji we re rêkin. Em tên rojkê dua jî bêhna xwe firat dikin, ti kes ti guhdanê nadê me. Piştî birîna hêviya ji çareserkirina pirsgirêkên wa re ji aliyê rêveberiya bajêr û kesê xwe dibînin berpirs di ber vî bajarî de, xelkên taxê xwestin di rêya arkê re gazindê xwe bigihînin û bi hêviya çareserîkî bi lez ji wan re bê kirin. Ji taxa Başûr li Dêrikê, Smaîl Elî.